مجلس مزن آنتوایی یا ترکیه دی سبه لسر قانون چارچوبه بخبته. گوتو بیجن لسر پیشنومه خردکرنا هفگرتن آنتوایی و انتگراسیون جواکی دی ساعت 11 سبه ده دست پی بکن. Bir çerçeveyi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na Te payın ku peşnumeye kanuni ku du jihela komiteye dade ve hat pejrandın de meclisa gişti de vere bidavikirin u bibe kanun. Pişti veye ki meclisa mezin aneteveyi de bikeve betlaneye havini. Derunuştuna 16 Haziran'e ya civata gişti ya meclisa mezin a Türkiye'de biryar hat tayın ku li gorî reziknameye meclisi divê di yekê tîrmeha 2026 de bikeve betlaneyê. Lê biryara domandina xebata meclisê hat dayîn. Di çarçoveya hevildanên ji bo pejirandina qanûna çarçove de berî ku meclisa Tirkiye bikeve betlaneyê, bernameya xebata meclisê bi pêşniyarên ku ji hêla AK Partî ve hatine pêşkêşkirin hat dirêjkirin. Gotûbêjin li ser pêşnûmeya qanûnê ku li gorî xala nû yekemîn a rêzîknameya meclisa Tirkiye wekî qanûna bingehîn tê hesibandin duh êvarê hat destpêkirin. Bu doğrultuda sizlerin katkısı meclis başkanlığı olarak bizim için de çok değerlidir. Tê payên ku nîqaş biqedin û qanûn îro were pejirandin. Rûniştina civîna giştî ku tê de wê pêşnûmeya qanûna xurtkirina hevgirtina neteweyî û entegrasyona civakî were nîqaşkirin dê sibê saet 11 sibê dest pê bike. Pêşnûmeya qanûna xurtkirina hevgirtina neteweyî û entegrasyona civakî ku piştî nîqaşên ku di heftê tebaxê de li komîteya dadê dest pêkirin û hat pejirandin ji 12 maddeyan pêktê tevî bendên pêkanîna wê. Pêşnûme destnîşan dike ku ji bo qanûn bikeve meriyetê divê biryara lijneya evlekariya neteweyî di rojnameya fermî de were weşandin. Amacımız demokratik halkların güvence altına alındığı ortak geleceği birlikte yaratmaktır. Li gorî pêşniyarê pêwîst e saziyên evlehî diyar bikin ku PKK, KCK û rêxistinên peywendîdar hebûna xwe ya fiîlî rawestandiye û çek û cebilxaneyên dibin kontrola wan de hatine radestkirin û ev biryar wê bi biryarekî lijneya evlekariya neteweyî were piştrastkirin. Pêşniyar bendên ji bo paşxistina hin nêpirsîn û dozgeriyan ji bo demên diyarkirî dihewîne. Tê pêşbînîkirin ku komîteyek bi serokatiya cigîrê serokkomar were damezrandin. Da ku pêkanîna çalakiyên di çarçoveya qanûnê de bişopîne û binirxîne û ji hêla serokê meclisa neteweyî ya mezin ve komîsyona çavderiyê were damezrandin. Piştî temamkirina nîqaşên li meclisa giştî û pêjirandina pêşniyarê ji bo qanûnê tê payîn ku meclisa neteweyî ya mezin bikeve betlaneyê havînê. Li gorî rêzîknameya meclisê, meclis tê xebata xwe heya yekê cotmeha 2026 ku sala nû ya qanûndanînê dest pê bike bi paş bixe. Yararlı tartışmalara vesile olmasını diliyor.